ji fermandarên berxwedana destaniya Kobanê ku di cîhanê de weke kelha berxwedanê hatiye nasîn, Zehra Penaber e. Zehra Kara bi nasnav Zehra Penaber 2 sala 1984 li gundê Hilaliyê qelebana Şirnexê di nava malbateke welatparêz de hatiye dunyayê. Dema kompriya navneteweyî li dijîrê ber ap û hat pêkanîn, Zehra destpêka sala 1992 meha Sibatê ji bo tolhildanê berê xwedana varefên gerîlayên azadiya Kurdistanê. Li çiyayên Kurdistanê li qada cûdî ma û ji bo botanê xwe amade dikir û herkêliya jiyana xwe ji bo gihandina xeyalên xwe bi bername dikir. Di wê qadê de dibe fermandar û hemû lêhirbûna xwe dide ser xebata çalakiyan. Bi destpêkirina êrişên Daişê li ser Kobanê di 23 Cotmeha 2014 Zehra Penaber jî xwe li ser sînor dixe ku li qada berxwedanê cih bigire. Di kêliyên herî zor de fermandarî ji yekîneyên berxwedanê re kir. Di 26 Çileya 2015 de dema ku Kobanê rizgar bû, kamîrevan destpêkê kamîreya xwe dibe ser fermandar Zehra û hestên wê dipirse. Hestên fermandar Zehrayên kêfxweşiyê di kenê li ser rûyê wê de diyar bû û dibêje حسرتا ما بو هم دي روجه ببینن ما دید اما خواستگاه و هوانه شهید جی دید بریا دو روزه هنه که هوا شهید کتن او جی به هیوی جیان دکرن خواستگاه و انا جی دید فرماندار زهرا di 3 Sibata 2015 li gundê Îdiqeyê dikeve başûrê Kobanê şehîd bû û di dilê hemû şervanan de ebedî bicih bû.